Balafirên şer yên rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina deverên li rojhilatê otostrada navdewletî ango riya navbera Şam û Helebê de li rojhilatê gundewarê Idlibê berdewam in û bi tundî wê deverê bombebaran dike. Li gorî çalakvanan ragihandine ku çekdarên rejîma Esed û balafirên şer yên Rûsî bajarokên Til Nêms, Cercenaz, Dêr Şerqî, Me'eretun Nu'man li gundewarê Idlibê bombebaran kirin ku di encama wan êrîşan de du welatiyên sivîl hatin kuştin li gel birîndarbûna hejmarek kesên din. Heman çalakvanan dane xuyakirin ku gurkirina êrîşên rejîm û Rûsyê li ser rojhilatê otostrad tê piştî pêşveçûnên mezin yên rejîmê li deverên li başûrê gundewarê Idlibê. Bi taybetî pêşveçûnên wan berev bajarê Xan Şêxûn û dorpêçkirina wê ji bajar û bajarokên li gundewarê Hemayê. Wekû çalakvanan dane diyarkirin ku hin nûçe hatine belavkirin derbarî derbasbûna rejîma Esed ji bajarê Xan Şêxûn re. Lê ta niha rejîm derbasî Xan Şêxûn nebûye lê tenê deverên li derdora wê kontrol kiriye. Çekdarên rejîmê hewl didin ku riya navbera Şam û Helebê jî kontrol bikin. Erê li gorî jêderên xwecehî da nezanîn ku balafirên şer yên Rûsî jî ji aliyê xwe ve herdu gundên Ettih û Bsîda, herwiha Tehtana û Cercenaz bi tundî bombebaran kirin. Herwiha çekdarên rejîmê jî yên li Lasqiyê bi çend mûşekekî bajarokê Bidama û gundê Ennaciyê li başûrê gundewarê Idlibê kirina armanc serbarî avîtina hejmarek bermîlên teqîner li ser gundê Kefir Sicnê ku di encamê de hejmareke qurbanî navbera kuştî û birîndar ketin.